Ev dem û her çaxê we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên ku di van kêliyan de li me guhdarî dike, her wiha li me jî temaşe dike. Silavê xwe taybet ji bo we dişînin. Her wiha jî hêvîdar dikin ku xeleka me vê heftiya hanê bi gorî dilê we were derbaskirin. Hûn li gel me jî kêfxweş derbas bibe. Wekî îro jî em bûne mêvanê dayikekê, dayika me jî ew bi xwe li gundê Seediyê dimîne. Bi hev re jî em jiyana wê nas bikin û em nas bikin keça kê ji ku derê ye û jiyana xwe jî çi derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ehla û sehlen ser çava yadê. Çawa yî roja te çi ye? Baş elhemdullah tu sax bî xwedê we bistirîne elhemdullah. Gelekî spas dikim te nas bikin navê te tu keça kê yî? Navê me Fincê ye. Ser çava. Tu sax bî û mala bavê me li feqîran e. Belê. Em ji feqîran e. Belê. Eh û ez li Seediyê mala min û zarokê min zilamê min li Seediyê yî. Belê ser çava bi te û zilamê te û zarokê te. Sax bi Xwedê ji te razî bi erê welleh. Ya dê ka ji min behsa jiyana xwe bik. Jiyana te çawa? Xwedê law jiyana me ma çilo bû. Em zarok bûn û em mezin bûn û me kar kir û em îca hatin zewicîn û îca zarokê me çêbûn. Xwedê îca me hemû kar dikir û zarok jî maşallah Xwedê xelkê bêlê me jî zarok hûrik bûn gelek bûn. Me giş bi Xwedê me çek bi desta dişiştên ewilî me pûş danî me heywan xwedî dikirên bi Xwedê me her kar dikir. Me nan lê dixist nanê tenûrî. Xwedê hîn tenûra min wat hewşê jî de yî. Belê. Erê welleh. Yarê niha heyata te ez bêjim beriya tu bizewicî çawa bû li gundê te yî? Xwedê baş bû law heyata me wê çaxê eh gelkî xweş bû em hatin vir jî elhemdullah gelkî xweş bû. Belê. Erê welleh û elhemdullah ja ji qewla ku em mezin jî bûn zarokê me jî mezin bû zarokê me kir çola ketên û em tenê îja anha va em û du sê zarokê xwe tenê li vir mane. Belê. Erê welleh. Yanî niha ji min behsa zaroktiya xwe bik, zaroktiya te çawa bû? Xwedê zaroktiya me ya. Herî bêtir tu bi çi dihat naskirin? Zaroktiya me em çi bûn em ma ma tirî gundê me xwe bi xwe bû kesê xerîb tê tune bû. Mala me bû mala apanê min bûn hew. Em biçûk bûn em diçûn ber berxa me ji xwe re bi me digot rica me ji xwe re bi kortika çêdikir û me kevir dixistênê me bi rica dilîst em li ber berxa bûn û ev karê me ev bû. Belê. Niha navê te nedihatin guhertin. Kesên bi te re navê te nediğeyirandin. Na, na navê min ji ewilî Fincê bû. Min digot çima navê min Fincê ye? Mojna min navê min li ca xwe kiribû. Belê. Digot qej navê te re nayê. Digot min ez bêm navê min nexweş e. Na na li gorî te û ve wela navê te xweş e. Ez bêm navê min nexweş e. A mojna min jî ez ê çar birê min hebûn ji min mestir bûn. Belê. Sê hebûn ji min mestir bûn û sê xwehê min jî miribûn ez tenê bûm ez delalî bûm. A mojna min navê ca xwe li min kir. Îja carna ez dibim wela em wij nam navê ca xwe li min kirî navê nexweş navê min nexweş. Erê bi Xwedê. Navê te xweş e û ew jî li gorî hezkirina wê Erê wela. ji te re he navê ca xwe daye wê. Erê wela û ji bi Xwedê ev bû ma jî û val me hatin malê jî elhemdulillah vir jî zarokê xwe me xwedî kirin zarokê xwe me mezin kirin zarokê me zewicîn va zarokê wan çêbûne. Erê wela û va em pîr bûn. Na na. Maşallah rûyê te wilo lî gelek xweşik e. Şê gelekî şê xweşik e. Na na wela xweşik e. Erê wela sax bi Rebbî Xwedê we bistirînî û Xwedê ji we razî bû Xwedê ev ma karê me çi. Niha dema tu zewecî temenê te çi qasî bû emrê te? Wela emrê min hema dor nozda bû bîsta bû. Wa baş e. Yanî dîsa jî piçekî tu biçûk bû bes baş e. Na na ez ne biçûk bûm hewa emrê me re bû 20 sal. Ê ana va emrê wan 12 sal 13 sal dizewicin. Ê me 20 sal bû hew ma hîn 19 bû 20 bû hew. Na na baş bû. Û va wextî hema wextî ev çel salê me jî em hatine vir belkî çel qediyayî jî. Hew ma va emrê me bû şêst wextî şêst sal biqede şêst û sax bi şêst û belkî du sal çêbûye emrê min bêtir. Erê welleh. Û ma ev jî. Niha îca jiyana te ev emrê xwe yê ku giştî te li vê dera qedan te çawa derbas kir? Çawa yanî çilo derbas kir? Yanî te got ev 40 salê de tu li vî gundî te çawa derbas kir? Te çi kir di van 40 salî de? Ê bi Xwedê me karê malê giş dikir. Me bi zarokê min hûr bûn, me hevîr dikir, me nan lê dixist, me çek bi desta dişiştên, me zarokê xwe xwedî dikirên, me heywan xwedî dikirên. Em vala nedibûn, em rû nediniştin. Anha va îca em rûniştîne, îca canê me dêşû em nikar rabin. Ê berê me kar dikir, canê me nedêşiya. Canê me nedêşiya. Karê xwe pir hez dikir? Eh, erê wele me karê xwe. Xwedê karê xwe bi şev min bi ro nedileheqand, me hewşa xwe bi şev dimalt. Min dikir kom û sibê jî em radibû davêt. Welleh. Niha zarokê te jî hûr bûn, te ew qas kar jî dikir. Zarokê min giş piçûk bûn. Zarokê min giş ser serê hevdu re bûn. Giş piçûk bûn. Kes tune bû, ez tenê bûm. Bavê wan wehîd bû. Belê. Eh. Te çawa wan mezin kir? Elhemdulillah Xwedê Teala wan mezin kir. Maşallah kar jî û xwedîkirina zarokan. Şîrê emel bû, bavê wan ji wan re tanî û wan xwedî dikir û zarokê xwe min giş mezin kir û ja piştî zarokê min hepkî keçikê min ê mezin bûn. Ja wan jî alî min kirin û saeda min dikirin û me zarokê xwe giş xwedî kirin. Eh. Yadê niha dema ku tu bi xwe karê xwe dike, ez bêjim yanî tu zarokê xwe te li ku derê dihişt? Min zarokê xwe dixist hundir min derî li wan digirt. Tamam bi halê wan dihişt. Min dixist hundir, min derî li wan digirt û min her kêhîrbiyek dixist destê wan û memka wan dixist devê wan û wan di hundir dihişt. Yani bêhna te va li cem wan e. Min di wan di hundir didihişt. Bigiriyanaya, bi xwe bihisiyana, di xew re biçiyanaya heta ku ez bihatama cem wan. Ez carna dihatim cem wan digiriyan, ez carna dihatim cem wan li di xew re çûbûm. Ev karê min wan ev bû. Heya min zarokê xwe mezin kir. Belê. Eh. Ya dî niha te behsa pûş û ev jî kir. Wele me pûş jî tanî. Te ji ku derê tanî? Tu kê hûn diçûn? Erdê me bû em xwe em diçûn. Erdê me bû me diçûn ji nav erdê xwe tanî. We çi dikir jê piştî we tanî? We ji bo çi tanî? Me ji bo tenûra tanî. Erê. Berê wê çaxê qirş tune bûn. Me pê tenûr sor dikir me pê nan lê dixist. Me dixist bin berxa. Eh, karê me ev bû. Belê. Te berxê xwe çawa xwedî kir, te çawa mezin kir? Berxê xwe jî xwedî dikirin. Wê miya min diza, ez ê diriya biçiya maya min berxa xwe şîr dida. Belê. Ana jî va kulek hene, ez nişin ana wedê ez hatim hûn hatin, ez nişin nav kuleka hatim. Belê. Ez çûm şivan li nav kuleka bû jinik, ez çûm cem wê min got ka te çilo kirî, te çawa kiriyê. Belê. Û ez hatim berxê me mezin dibûn. Me berxê xwe difirotin. Ya dî niha te mast çêdikir, te penêr çêdikir. Em penêr jî çêdikin û em mast jî çêdikin û wextê şîr hebe em rûn jî çêdikin. Şîrê xwe germ dikin. Ana mekîne derketine. Em şîrê xwe li mekîneyê dixînin. Ji dêlva beroşeke hewlo derkeve, satilkeke hewlo derdikeve. Em şîrê xwe têxin beradê, heya germ dikin û dixin beradê. Du riya sê riya em dixin satilkê biçûçik heyvan dikim û ez ê îja xesala xwe bînim ber xwe deynim li metbexê rûnê. Û ez ê ava bûzê zarokê ji min re bînim keçikê min bûka min. Ez ê ava xwe têxim xesalê û ez ê mastê xwe berra xesalê dim. Ava zelalê bes rûn maşallah eh qas rûn pê dikeve. Ez ê ja rûnê nivîş kilînim û ja zarokê min dixwin mêvanê min tên dixwin. Ez zarokê xwe dikim rûnê hir ez dixim hîs. Eh em dixwin. Niha tiştê tu çê dikî jî te hesabê zarokê xwe dike. Ne ê li malê ha ê li derve. Ê malê jî ê ji derve jî tê. Ê mizewic jî lawik li cem ê mizewic kes tune dikiş li ji derve ne. Di dijê li Elmanya ne. Keçikek li Elmanyayê û keçikê min di li Hesekê cema lapê xwe ne. Û em ew tên mêvanî dixwin, penêr dixwin, şîr dixwin, mas dixwin. Her tiştî dixwin ez ê çav bikim ji wan. Yanî niha rojên berê de herî bêtir dayik û bavê me ji çi xwarinê hez dikirin? Tu bi xwe jî te çi xwarin herî bêtir? Xwedê ema xilbaya pir me birxul û goşt çêdikir. Belê. Ê me adetê me. Xwarine kevnar tim dibêjin birxul, goşt. Adetê me ji birxulê hez dikin gelekî. Ez jî ji birxulê hez dikim. Dîkê eloka em şer jê dikin, em berxa şer jê dikin, em em çêdikin, em mergê çêdikin, em her tiştî çêdikin. Belê rast e. Bes gelkî ji birxulê bavê wan gelkî rehma Xwedê lê gelkî ji birxulê hez dikin. Miriyê te bijî. Te behsa ya bo jî kir. Niha ji min bêj ew bi xwe merivê te ye. Na ne merivê. Hezkirinê Na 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 ne hezkirin û ne tiştekî. Xelkê em dîtin û em ji xwe re berdêlî da hevdû. Çima te ji xwe re hez nekir? Ê ew hezkirin wê çaxê cem me tune bû. Belê. Tê wê çax adetê me. Hebû jî hebûn êgeh. E welleh min wî nedîtibû jî. Na welleh eh. Û berdêlî we hev. Eh berdêlî aneka xwawî li cem birê min û ez li cem wî bûm. Ê wî ew yekî tenê bû. Ê min elhemdulillah çar birê min hebûn. Xwehek min e. Niha ya dê ê wehîd bi ra jî delaliyê ca xwe yan. Delaliyê ca xwe yî bes ê wehîd gelkî zehmet e. Çima? Her tiştî wî zehmet e. Hingî delalî. Wek dibêjin Ferîd min nao. Hingî hingî delalî bû tenê bû. Gî nesax diket me digot bira em giş nesax bin tune nesax bin. Belê rast e. Erê wallah. Elhamdulillah. Ya dê çima dema berê di berdêlî hebû? Yanî va te bi xwe jî we te xwişka wî ji birayê xwe. Ez ku zanim pê berê berdêlî hebû. Xelkê berdêlî dikir. Ana kes nema berdêlî dikir. Ana çar qîzê wan hebin jî, pênc qîzê wan hebin jî kes berdêlî nake. Dê bira keçikê me bimînin û em berdêlî nasewicin. Ji ber ku berdêlî jî şaştiyekî wê jî heye. Heram e. Belê. Heram. Yanî çar heb. Divê çar heb wek hevî çar heb wek hevdû nayê. Rast e. Ne çar heb ûca aîle dikiş ne wek hevdû yî. Bi wadeyê du do tenê bin hevdû re bin çêtir. Erê. Îca bi xwedê. Pirsgirêkek derkeve ew her du dikarin ji xwe re bi hel bikin yanî. Erê wala ev maka me çê pê pênc. Niha ca ka ji min bêj ew rûyê te maşallah berê xweşik e. Te te deqandî jî. Erê wê ez manayê bîra min ez biçûçkan bûm çêkirine. Belê. Yani nayê bîra te bi çi çêkirine, ça aşter çêkirine? Belê bi şîrê bîreka dixistin kevçî û ariya binê beroş hate dî berê beroş dan ser êgir pê kar dikirin pê xwarin çêdikirin pê meyir çêdikirin pê tişt çêdikirin. Ji ew ariya binê beroşê dixeritandin dixistin kevçî bîreka bi dergûş şîrê xwe didot dixist ser. Û îca wî ew zarok bigirtana û îca derziyê bikutana û ew arîdaniyana ser û îca ew zarok wê bigiriyana na destê wan di heya gana çêkir. Ana zarokê la kêm duye mama ma ka kê vana çêkirina duyem keşka ma ji kuzanim kê çêkir. Erê wella. Belê. Êşa wê jî heye. Him jî digotin wê çaxê wek xweşikbûn bû. Mala ka ana ka di derba derziyê li destê xwe xi ma çilo nayêşe. Ê kamerê çav bike. Ê tiştê zarokî jî nayê bîra me re. Belê rast e. Erê. Xwedî ev mekan wî jî. Erê niha kulîna te li vîna jî tune ye. Belê. Te kulîna xwe çawa rast kir, te çawa çêkir? Kulîna xwe berê li vînê me hebûn û min jî li vê dera herî kirî bavê wan ji min re anî. Me îca li vîn çêkirin kulîna me li vîna îca kes ji kij li vîna aciz bûn îca giş dibê me li vîna bifiroşin. Ev çi li vîn in? Law ji dibê wela ez nafiroşim. Zîk şev şewitînim û nefirotin. Bûne emel ne kes hey hilînê ne kes hey deynê. Bi xwedê me kêm kirin xweş helal. Belê. Çima her dayikekê bi livînê xwe tê naskirin? Kulînê livînê xwe. Ê berê we rê bû. Berê mêvanê heyekî tiştek li gundekî biqewimiyaya bi kûn sê çar roja mêvan lê bûn. Ew livîn giş datanîn, hiltanîn. Ê ana kes nema li cem kesî dimîne. Seyara mere heyî. Mere her kî derê merê veger mala xwe. Û ku tu çû jî şevek du şeva tu bimînî ya tu namînî. Xwedê kêm şevekê dimînin. Yek ne yekî mecbûrê pê bê li cem mala bavê xwe şevkê bimîne. Kes nema şev der dimîne û kes nema li vîna jî hildîne. Bûne ev med erebî derketin ev sifincana derketin wê li dora hindira gişa deynin. Kes nema bi elîfa jî radihêjî. Ew bi elîfê me çê dikirin jî giştik ew dibê em nema raka rajinê pişta me dêşi. Ez jî nema karim. Rehetî. Giş bûn sifinc û rehetî. Makam erê wella. Xwedê. Niha ez tişkî din jî pirs bikim. Wextê neviyên te, ehfadê te tên cem te, tu çiqasî kêfxweş dibe? Ê ma wadê zarokê me re tê, mêvanê me re tê, kêfa me re tê. Ê niha çima her dayikekê dibêje zarokê zarokê wê ji zarokê şêrîntir in? Ê berê gotî zarokê me re gwîz in, zarokê zarokê me re nêgwîzan. Erê wala rast. Eh, civarî wê. Ma ev zarokanê biçûçikan em riyê 150 derbî xwestin qurbana wan. Em dê zarokê lavokê men ê keçika me ne tên cem me. Zarokê te jî şêrîntir in anka. Eh, zarok şêrîn in wê. Belê. Eh, ê mimkin ta kes ana keçikê ji lavok şêrîntir dibînim. Belê. Keçik şêrîn. Belê xebera. Ew xwe şêrîn dikin. Eh, bila xwe xwe şêrîn dikin. Erê. Niha dema li derdora te rûdinên te herî bêtir behsa çi ji wan re dike? Zarok ma zarokin diştexin. Ji wan re nastrê, ji wan çîroka nabêje. Nizanim, çîroka ez nizanim, strana ez nizanim. Belê. Na walla. Ez nizanim ji wan re bêjim. Ew ji xwe re misecela xwe vê dixin, ji xwe re direqisin, dîlanê dikin zarok. Kêfa te jî tînin, tu jî bi wan şa. Erê bi xwedî. Belê. Belê niha dawî de tu bixwaz tişkî bêje, tiştekî te hebe, karek te ji bîr kiribe. Çi bi Xwedê ez ê çi bêjim hema ez lavê me ji qewla ku li xelkê gişî bû, zarokê me giştika bû, Xwedê Teala gişa bistirîne û meta Muhammed giştikî û zarokê me jî bistirîne, biwefiqîne û ev ma kam bî çi bêjin. Em jî li mişter dibêjin saeta te xweş be, em bi te kêfxweş bûn, bi dîtina te, bi rûniştina bi te re. Ehlen û sehlen ser çava, heya vir sax bi xwaka. Xwedê we bistirîne. Sax be. Erê welleh. Dayikên hêja û delal, bînerên hêja li gel dayika me jî vê xeleka hanê ya vê heftiyê hanê bi dawî dibe. Ji bo we jî dibêjim bi xatirê we.